Li dikaneke biçûk di navçeya bajarê Kobanî de Mehmûd Şamilyan bi dehan parçeyên kevnar kom kirine û ji bo mîvanên xwe nîşan dide. Mehmûd ku di polîkirina metal û keviran û sazkirina tizbiyan de dixebite dibêje ku komkirina van parçeyan ji bo wî meraq e û ew ji temenekî biçûk ve berhev dike. Mehmûd tekez dike ku pêşengeha wî tenê ji bo dîtinê ye, ne ji bo firotanê nîşan dide. Her wiha Mehmûd diyar dike ku ev meraqa wî ji bavê xwe wergirtiye ku armanca wî ji vê yekê mîrata herêmê biparêze û bi nifşê nû jî bide nasîn. Ba karayê jî ji bavê me de ji me re ma û ez û birakê xwe yê dînê û Hemed birakê min dînê heye em ev va kara ji bavê xwe bir û çû. Erê. Karê me hîwayetê me tiştê kevin bavê me tiştê kevin ew dikir ew ji Ermeniyan hobû. Bes ke ez û Mehmûd û Hemed bira me fidiyat Şamliyan vaya ê me em tizbiyan çêdikin tesqîl ehcar kerîmê û termîm tiştê turasî kevin Em ew dikin teban dikana me dînê hê zêr û zîv û çêkirinê tizbiyan yanî tornoyê me hê em çêdikin ke meden, misk, ember em tiştê wanî çêdikin. Va tişta jî berî gîşkan ez vana tiştana ne firotan yanî kesî ku dike bê firkirîne û firotane filan bêvan ez was ew şorê xwe li ser şorê xwe min ino Em nafiroşin û kesî ji kê tiştekî xwe yê termîn bike çê bike. Belkî em nikarin vegerîn 100% bikin, bes 50% em ilam kanin bikin û bê pere yanî. Di vê pêşengehê de li gor Mehmûd parçeyên ji serdema kevirîn hene. Di nav de amûrên têkildarî dîroka Kurdan û Êzîdiyan jî tê dîtin. Mehmûd dibêje ku girêdana wî bi kevnariyan re têkiliyeke giyanî ye. Ku her parçeyek di pêşengeha wî de bi çîrokeke dîrokî re têkildar e. Na emrî wî ne kêmî 10,000 sal. Xwe tê ji esr hecerî bîdaî ye. Yanî yek nabînê bo kevireke çi ye çito tehdîd be. Va bil eslî xwe hestê ye yanî pê ar vê dixistin. Va şûna xwe we berî textan dikirinêkê bi terîqê ihtîkak em bên germayî çêdikirin yanî eqdem heste wesailê êr yek jê vaya bû yanî tu li çi qit'î binêrî ruhaniyake xwe û dîrokeke xwe ye. Na mesela va lewha a birayê me êzîdî ye. Erê emrî vê lewhê 200 sal e bi sedef û mircan û textê xwe jî zane çêbî emrê xwe pir kevn e. Yanî çîrokeke birayê me êzîdî bûk û zave ne û îhtîfaleke yanî. Yanî tu pê dihesî 200 sal berê ku 300 sal berê tiştine ruhaniyet ne xwe hene. Mehmûd hêvî dike ku li herêmê muzeyek were damezrandin û tiştên têkildarî dîrok û mîrata herêmê tê de were pêşkêşkirin. Ji ber ku parastina dîrokê li gor wî pêşerojê diparêze. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.